Piştî ez bime pêşmerge meselen min ewa dîtî meselen sala 80 wê ve 80 wê ke wî dî pêşmerge heko her rûl vêrê neba rojekê rojekê di sê roja carekê illet gundî dabî. Henî her şev li vêrê bî. Bes wî wextî li vêrê pêşmergê partî bî û pêşmergê şuî bî. Zehmetkêş nav hebî zehmetkêş bes me nedîtbûn rastî. Got hizba zehmetkêşa jiya hey bes me nedîtbîn. Bes pa partî taban vêrê cihê partî bî. Partî li vêrê bî û şuî jî li vêrê bî. Me dî kes nedîtin. Piştî hingê Hizbi Şe'b derket, Partî Gel derket. Hinde cara kadrêt wan hatine menteqê Telhet hat. Telhe gehişt bî wan Telhê kur xalê Baclûrî Telhe hat. Xalit hat ew min gotiye te li Silêmaniyê Xalit Mikaîl hat. Gel Hizbi Şe'b bî. Hatine nav me de em her kesekê Însanekê kurdperwer bitin em dê nanî dînê. Her kesekê bitin nexayîn bitin kurd bitin em dê nanî dînê. Çiko wextê pêşmerge ta tevêrê hikmetê digote gundiya hîn çênabitin nanî bidine mixeriba. Her yek wekî xwe hikmet digotê mixerib. Em bêjinî pêşmerge xebatker e. Yê li kurdîniyê digeridin. Ew jî kitkite dihatin rastî. Ew tatin hinde caran çûn menan dayê. Ji dil pêvebîn menan dayê. Û me harîkariya wa dikir, harîkariya wa çi bî, harîkariya bes nan bî. Zêdetir nebî çunku dibirsî bîn. Ne têriyan bêne gunda. Dayêne erdekî da bêjin ka babo birayî hinde nanî bînitin. Me bi xwe nanê bo birî. Me min ê biriye kore benê li wê re çûm du wî xanî vebîn. Xortkeka ka biçîkî li wê rê bî. Telhe bî wê yekê dî bî. Niyaz bîn. Çûm min nan bo bir neqlekê min bo bir. Exbarên me hate kirin ku nanî bû dibin û ew dî bû dibin li vêrê em pêşmerge jî bîn. Tiveng bi milê me ve bîn. Em girtîn. Em girtîn, em birîne li jinê li vêrê, li jinê li gel naskê em birîn. Ez bîm, Dawid bî, Elî bî, Karwan bî. Karwan û Elî birayê têk bîn, ez Dawid jî pismamê têk bîn. Em birîne wêrê. Belê em girtîn. Em birîne wêrê. Kuro babo me harîkarî dikir, me çi nekiriye, me nan dayê. Gotê ne hîn dixwayîn. Bom dixwayîn xwayîn, me çi xwayîn tê nekiriye wala. Me nan da wan taten, tatine menteqeyên de car ew jî pêşmergê wayê çawa pêşmergê wayê kit kite bî, du duwe bîn zêdetir nebî. Yanî pêşmerge ne pêşmergê wisa bî ku bête cewla û bigertin û êk bî du bîn zêdetir nebî. Xwedê em birîne em birîn birîne li jinê li jinê em birîne li qê em şeş heyva girîne sijinê be. Sê heyva em kirîne sijinê ve jor ve sê heyva jî em danayîne ber firnê. Firneka li wêrê bî hindî me got em nizanîn Xwedê me girik çêd kirin Elî nan jê tînane derê. Sê heyva. Piştî hingê kefaletek bo me çêkir got hîn yedî wî şolî nekin. Bese be sera nanî bî Xwedê wekîle. Mane eve tiştek jê derketa ew dî be ku tiştek min heba Xwedê da bêjim. Xwedê ev ê haş me ew mesulê tehqîq ku ew dî me kirîn. Rast e yanî me got baba em ê digel ma île çin em ê digel. Bes pa Xwedê wekîle bes nan bî. Şinanî pê vetin nebî. Ji dil pê ve bîn bî Kurd bîn û me nan dayê zêdetir nebî. Piştî em hatîne xwarê ew bî yeketiyê kirine mufawzat gel gel Iraqê. Ezîz Erizîye kevî rehmetî hikûmetê xendiqand. Min bira birakî min hebî min gotê here defî kadê min çawa bitin çima menteqa sora. Bo min bo min edem tearızek firê kir hingî gotê tensîq. Tensîqek firê kir bo min vêrê ne bi navê min jî bî bi navekê dî bî. Gote min tu dê seyarekê siyar bî hingî seytere geliyê dihokê bî. Gote dê seyterê rastim tu dêyî. Min got baba dê çawa dê min dê min diye girtinê bê. Ez çûm hema hate ber seyterê. Ez rawestiyam hate ber camê. Gote saqî be mala me. Ez ê girtîm. Hema seyarê tehrîk kir û ez çûm û ew rastam bire îstixbaratê. Bire îstixbaratê ew li cina tensîqê bî. Ma dê çil dê çil çil wî Bes ez wisa xilas bîm. Ez birma mala wan. Rast ma me li mala wan nêzîkî heyvekî ez ma me dihokê de. Pismamek min hebî Dawid. Wila şevekê sêwarek Mam Celalî firê kir, wan firê kire dihokê. Got herin hindekê asê bûyîn li wêrê wan bînin. Hingê Seyda Hemîd gel me bî, ez ê xelet nebîm ev bedelet gel me bî. Em siyareka lend digiro zerbiye bêt nîbîn. Em siyar bîn Dawid hate berê bihar, piya hate berê bihar. Em çûm siyarê me jî li wê rakirû. Em çûne Sayterê, li Sayterê em girtîn, em înayîne xut emna dûkê be. Hemû em bizdiyan, ev hende sal em bab sicnê ve, me îdam kir, me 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 hemiya îdam kirin hêr vê ve. Wala ew Ezîz, ew Ezîz gel me bî. Evî aqle xerc kir, gote wan ez telîfonekê bikim mesûlekê me yê li vêrê. Gotê e, hema gotê e bila. Telîfona Xelîl Duhukî kir, birayê Seyda Ecîb. Ew mesûlê tensîqa Duhukê bî, navbeyna hikûmeta Iraqê û Yekêtiyê de. Wala bira hate vêrê. Xwedê wekîle nêzîkî saetekê mecbûr ve bav Xwedê em berdayîn. Em bizdandîn, bizdandîn. Em, em pêşmerge û me bigirin. Me nema xelas dê me îdam bikin. Xwedê em rabîn çûn me qerê me beherkê bî em rabîn çûne beherkê. Ma wekî mayne li beherkê ma wekî em mayne li beherkê. Wextekî wez têk çû me zanî wez têk çû. Em kirîne grûp grûp sora mesulêt me em kirîne grûp grûp ev ê taşimin hey belkî dizanin û dê dê zanin kanê ez kanê weye an ne. Em hemî kirîne grûp grûp wekî mefreze mefreze her mefrezek firê kire gundekî. Me qerê me li beherkê wî beherka vê gavkê micemia Barzanî tê de. Em jî çûyne gundekî hindekê dî jî hindekê jî bes kesê nezanî mesele çi ye. Xwe yek ji me nezanî, ji mesûla pê bitir nezanî. Mesele çi ye? Mesele ne gundê em çûyne hema xir çûne ser vana bi sîleh. Çete bîno, cey şebî bîno, ew dî bîno. Ew mesûlê me berayê Soran e. Gazî kirê. Gote kura ew çi ye kura şerm nakin, eyb nakin. Gote werne xarê, werne xarê dest avête wereqe kir ji berîka xwîna dirê. Gote were, gote ser girt mufawzata. Gote werin da buha bixwînin kanê von reya hewe jî wergirîn kanê çi dibêjin. Baş e, ne baş e, hikmê zatî ev hikmê zatiyê me wergirtî. Wala bira tengê xireka siz bîn. Gote werne xarê, werne xarê. Got kes şeve tu vengê xweş milê xwe ben neketin. Wala bira mexrebe, piştî mexreb şeve. Wala bira xir. Dêr bînet kîrî be, bînet kîrî be. Berê cami bîne ma. Cami çêna kes silah be bêtin. Xirîna çê maye, çê nemaye, çê maye, çê nemaye. Got wala filan kes me her bêjne, her bêjne. Kes nemaye kes nemaye. Hema sê çar sora xwe avête ez cûr be. Aqsam lê kêşan. Gotê lib li bi dêwî kujîn. Gote cemaetê dê herna malê to sîlehê to vêca bînin. Em çûn yek sîleh me leyla li malê ton. Vêca gund hemî welê kirin. Ê qut em li wêrê çûn Mantaka Sora ye bin Mesîf Selaheddîn da di gundekê li wêrê em birîne wêrê. Em ma wekî mayne li wêrê got wala mufawzat têk neçûyne vêt em careka dî bizivirîne ve. Mirov dî çawa zivirîne ve. Ew bî em înan em quwetek înane beherka gund û hindek birine pêrzînî û em hindekê digel bedel bacrûrî em birîne Gezney. Li Gezney, Spêdê wekî vê gavkê bîra min têtin bedel û êk dewrî bîn, dewrî Spêdeya hebî. Got hilûn hikmetê em ê tawiq kirîn. Em rabîne ve dinya zelal bû bera xwe dînê. Hema dî aha wisa me bera xwe dayê debabe û min derre û ewî dîne. Wah ve çiya babo. Wala nînerekê xwe firê kir. Got ji gundî an derkevin an xwe teslîm kin. Bedelî jî got xwe teslîm kin manê tatî neme dê me kujin. Em ji gundî ji derkevîn di her me kujin. Hema şerê manê û nemanê ev ê şerî bikîn. Çi pê nevêtin. Sora gelek zîrek in. El heq el heq ez ne îtirafê ez bêjim sora hosa hosa. Pêşmerge hemiyê zîrek e. Bes xelkê sora gelekî zîrek e. Wellahî ew gund Walla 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 em çûne malakê min gotê dê çime ser banî gote min fermo here ser banî. Negot babo dê me diye kuştin şer e şer çêbû. Wextê şer çêbûyî bêje hema bî şer. Hema teyare hatine endav gundî. Bawer ke quweteke tewara me hatiya sora bî gundekê li def me bî navê min ê ji bêr kirî. Ew jî nêzîkê bî sîheka bîn. Hema nêzîkê gundî bîn teyare hat hewsa berê berê xwe doşkê ji dayê. Min got xwe kitê nahêlitin. Paşî niza emir neda biyê remiyê bikê niza çawa. Wala hatine di gundî de. Wextê hatine di gundî de gezneya boş bû. Her du şme sê şme çûne malekê ve û bo şer. Xwedê kesê bi kesê nebî. Kes jî neçû dev kesê. Hema helî babê wî bêjin hema ez ê mayim kes nemaye. Ez ê mayim nemirîm. Heta biye mexreba tarî, mexreba tarî me got Xwedê wekîle hema dibêje kevîne lepêt hikmetê hikmetê me bi destî girt mane em neşarazayîn em badîna. Xweşike ev sorat gel me bîn şaraza bîn gelek û gelek şaraza bîn ev pêşmergê me. Em li wêrê birîn, birîne serê gundî, li serê gundî hinde seyare înan evêt evêt birî, birî bîn hema hema serê wa xirê birî bî bes ew dê wan bî. Me niza heft birîn da neh birîn darê sivik hebîn kirine tê da û em çûyne gundekê li wê ve seyarê xira jê standin. Gotê hîn dên werin, yê bê dêt yê neyêt swîça bînitin. Em xir kirîne tê de. Em birîn û birîn û birîn bin Mesîf Selahedîn de li vî rexê em şevê li ser wî wî kendalî ê xistîn kendalekê gelekî bilind e wextê mirov çitin awsat bite nihala sima sima qûlî ye. Vê gavkê jî li korê ew debabeyê li wêrê. Li korê ew de hew nihalek hosa çit çite sima qûlî. Xwedê em birîn xwe birîne sima qûlî. Li wêrê em jor de birîne Hîran û Nazelîn. Me qerê me dana wêrê. Em çûyne Nazelîn me qerê me dana em hatîne Hîran şurta li wara bîn çayxana bîn em jî çûyne çayxana. Kesê kesê çi nedigote kesê. Ev pêşmergatiya me hingê el ser wa gunda bî û meqer jî li wêrê bî meqerek me li wêrê bî baş bî. Tekya ki li wêrê bî ew tekya geleka baş bû. Yanî her wextekê xudanê birsî ba hema çû ba tekyayê spêde ba nîvrî ba şî hema şî ba wî ya dirist bû. Çawa wî hezkî li wêrê bin ve hema cihê te yê danaye. Ez teecibîm ez xwe nêzîkê şeş heft roja li wêrê nivistim. Hema zadê min spêdê tat nîvro tat êvarî tat. Û li wêrê nivistim jî. Bawer ke em mawekê xweş mayne li wan menteqa û ewî diya Ez nabêjim me te rojekê min gote malay jî. Gote min ne 86ê bî. Min gote 86ê teqrîben di sê heyvek sê çar heyveke kêm bîn ji 86ê. Ne ez tunê em em gele badînî li wêrê mentaka me nebî bû bo me geleka bi zehmet bî. Hinda bi zehmet bî bo me hinda bi zehmet bî li wêrê ne wekî vêrê bî ez her rovê me nav mirovekê xwe bibînim mesrefekê bidite min serê xwe li erdekî bişûm yanî li wêrê geleka bi zehmet bî. Xwedê şahide vê gavkê jî heger şehde yê bidin bavê min sicnê vebî. Min gote bedelî waz dê çûm xwe teslîm kim. Û ez her dê rêxistinê heve bim û dê her yeketî bim heta ez mirim. Heger şehde yê biditin zamîrê xwe mirtah kin ew ê wî wextî. Gote min bila. Bija eger mecal hebitin em bîne şeş heftek. Li wa şeş hefteka em dê çawa şwêrê ên dê xwe teslîmê hikûmetê kîn û menteqa sora. Ez ram çûm ez û êkê dî bîne nînerê ton. Em rabîn axa ki li wêrê bî got em rabîn çûne mala axayî. Axa nizan digotê Simayîl axa tiştekî wisa. Elheq ez bêjim Simayîl axa bî. Em çûne mala wa got heve xêr em got em pêşmergê tê getiyeyne. Got heve xêr em gotê wellahî me divêt em çîne Dihokê. Min got em pêşmergeyê ne û dê çîn em vê lê neşên bi xwe biqetînin. Dê çîne Dihokê û çînim xwe teslîm kînem. Got bila em dê rabîn çîne Şeqlawa dê çîne def mala kîj axay. Min got baba ev me ne te girtin ev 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 rabîn çûne wê rastî camêra gelek qedrê me girt. Got heve çawa divêtin em li vêrê neşên hîn xwe teslîm kin, hîn menteqa xwe xwe teslîm kin. Bes heve kîrî divêt ez heve bigeyîn mê. Me gotê wala divê me geyînî goye. Min gotê hindeka gotê em ê li Şêxan, hindeka gotê em ê li Dihokê, hindeka gotê em ê li Erbîlê. Got em du sê seyare dê înîn û dê heve bîne derê malê teve. Xweş wêrê ha li nav hikmetê de. Wala baba ev xweş çol e. Wala em rabîn înayn. Bawer ke em xir înan. Say terara net rawistiya misteşa axa bî xul erdekê jî net rawistiya. Em jî bi dîv vebîn, seyara hîmatî jî bi dîv me vebî. Yanî camêrî ev ewîdiye li me kir, qencî li me kir. Û em hatîn herêk hate menteqa xwe. Ez piştî hingê ez rastî teslîh bîm. Ez ez ê teslîh bîm ji eskeriyê. Ez. Ne esker bîm. Hingê jî ez ne esker bîm. Wextê ez bîme pêşmerge jî ez ne esker bîm. Ez ne ji ber eskerî revî bîm. Xwedê îltîhaqa min rêka kesê nebû hema kurdî nîbî û em cihêl bîn û me digot hema her wextekê em çîn bîne pêşmerge û sîlehî rakîn û yanî zewqeke û kurdî niye û em rabîn çûyîn. Ez û pismamekê min bîn Dawid bîn em çûyîn û bêjime te şerê ewil ez daxil bîn kovilê bî. Girê pitê bî eva li vêrê li def Hocava ew salim hate şehîdkirin li vêrê hingê êk şehîd hate dan Rabîa rakir. Rabîa ki li dev Batîfa em çûyînê li wêrê ev emeliyatê jî em mişarik bûyîn di wêrê de. Bîra min bi Xwedê hind nayêtin hinde emeliyat em em mişarik bûyîn tê de. Bêjime te heta mufawazata te yekêtiyê û ez çûme nav yekêtiyê. Bîr û bawer hebîn, bîr û bawer me hebîn ku em pêşmerge bîn û em kurdîniyê bikîn. Bes wextê ez rastî hatime girtin, hatime girtin sera Partî Gel hatime girtin, bê xalî xeres hatime girtin û ez hatime sicin kirin û û ez hatime qutan jî. Ez qutam jî rastî. Wextê ez hatîm dilê min sar bî rastiya Xwedê dilê min gelek ji vêrê sar bû. Ez min min yanî heger ez neçûba me wêrê ez da xwe te her teslîm kim. Ez ramî çûm çûme nav êketiyê. Wallahi îtisala min bi êketiyê rehmetî Ezîz Erizî ez birim û û ez birime wêrê. Evê gavkê nemayê hatiye xindiqandin. Hikûmeta Iraqê xindiqand. Belê bavê min hingê sicnê vebî. Birak min hebî. Wextê ew her sê Kelaşînkofî nayne nav mêşmergeyê de. Tab'a hingê qerara hizbê ew bî her kesekê sîlehekî ji nav rejîmê bînitin ew sîleh bo hizbê ye nebû wî ye. Ewî jî gote hizbê gotê babo min ev sê xedareyê tînin. Xedarekê bi dine min da bi xwe firoşim, babê min ê sicnê ve, ez û birayê xwe pêşmergeyî ne, da em rezîl nebîn. Gotê em nadîne te. Bo şahid, bo şahid eger vê gavkê eger bîra Mesûd Barzanî bêtin. Birayê min çû Îranê. Çû Îranê çû def Mesûd Barzanî. Gotê ez Xalid Şirta me. Min sê xedareyê tînayîn. Bavê min ê sicnê ve ez û birayê xwe pêşmergeyê ne em ê rezîl bûyîn. Xedarekê bide min da ez bi xwe firoşim em ber xwe da ew dikîn. Mesûd Barzanî dest avête wereqekê bo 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 liqayek. Bo Feteh Gulî hingî Feteh Gulî mesûlê lijnê bî. Ew jî rehmetî nemaye. Gote heger ev kurê her rast dibêjitin. Xalid, Abdullah Abdurrahman rast dibêjit sê tivengkî nayne. Tivengekê bi dinê bila bi xwe firoştin. Wereqa davê, wereqa wisa bî davê hema. Xalidî jî kire di berîka xwe de. Xalid hat, taban ez wî wextî bila em ji bîr nekîn hingê el liqê bî mextê Xalid hatiye liqê. Em hingê ez li ber firnê bîm. Ez ê girtî bîm, ez li ber firnê bîm ev ev ava ez vê gavkê dibêjim. Hate dev min got em ha bira te xêr min got wala hal mesele be bira. Em girtîn û wisa bî wisa bî wisa bî. Min got ka tivenga te got wala tivenga xwe min pirê ve bi xwe firot. Eva wereqeya daye min. Rabî çû liqê li wêrê, liqiya li wêrê bî. Çû Seydayê Feteh jî li wêrê bî. Çû davê. Seyda Seyda Fetah çû jor ve hat gotê wellahî gotê Xalid tu dê çî tivengê kirî tu nekirî jî dê tu hav mecbûr be got we negotiye. Xalidî gotê Seyda nê li def min a nivêsî. Babo xwedî li def min a nivêsî. Ev axiftinê gotîne ku ji van jî zêdetir got bin paşê ke çi min bikin welê bikin. Çiku min wereqeya înayî. Gotê tu tivengê nekirî bi keyfa te ye. Ela kulîn piştî hingê Xalid hata mal dilê wî gelek ma. Bav sicnê ve, ez ketime sicnê ve, ew welê hate tivengê tu jê standin û nehêla. Kefaletek bo min çêbî piştî sê heyva min mayne li ber firnê jî bo min bo min û bo Elî çêkir em derketîn û bo em derê xistîn em hatîne mal. Xalidî got ez ê çim xwe teslîm kim. Min got ê çawa çî bira xwe teslîm kî? Got bira Xwedê ez xilas. Bila hikûmet me îdam kirin. Çû tivengê kirî dana li jina me Helîde Feda Gulî. Got ev e tivenga min û bi xatira wê çim xwe teslîm kim. Got çawa xwe teslîm kim? Got dê xwe teslîmî xwe teslîm kim. Hewe tivengê min şmistandin. Mesûd Barzanî jî yek da me ez firoşim hewe qebîl nekir. Ez ê çim xwe teslîm kim. Hat. Çû xwe teslîm kir. Piştî xwe teslîm kirî, piştî mawekî taban ev e ev e vê ewdiyê çi bî. Yanî wextê vêca ez piştî hingê çûme nav êketiyê û ez hatîm ew xwe teslîm kiribî. Ew hat xwe teslîm kir. Wextê li teslîm bîna wî ew bire hile nefî kir. İskenderiyê hile ez neçûyme wêrê bes İskenderî û hile. Piştî min jî xwe teslîm kirî. Wextê em hatîn, em hatîne mal, ez ne esker bîm, ez ji eskerî xilas bibîm, ez tesrîh bîm. Êk hate ber derokî, li derokî da. Wala em çûne ber derokî gote min bab te heye got min gote heye. Gote mala xal dîwane min gote belê heye. Wala min gazî babê xwe rehmetî kir min gote bab ev yekê bisyar dikitin cirkê eskeriyê. Hat wala bab min gote te xêr e gote wala xal te emrê Xwedê kirî. Wan kelaxê wî li wêrê bibin. Eva min gotê çawa miriye ma miriye ma hîn naînin ma ew dê çawa emînîn. Ala kulîn wala me zavayeke hî bigavkî ew êkê dî çûnê bi sewarê hingê kirawine kevî ji vêrê çûn çûne vêrê digel bavim rehmetî çûne vêrê. Bes wextê me şîştî jî leşê wî hemiyê şîn bû. E, yanî mirovî zanî bavê min gelek li wêrê pisyar kir got pal xestê hema mir. Yanî mirovî zanî şinê qeye ka çilê kiriye em nizanî çilê kiriye bes leşê wî hemî şîn bû. Çünkü hikûmeta Iraqê qebîl nedikir. Hingê siyada wan bête şikandin nîva vê dûikê de sêxe dare şurta bibitin û û careka dî bizivirite ve. Wala me nekire şehîd jî. û me nekire çi jî û di eyal jî hebîn. Halê tu yê mazin bûyîn kiçeka wî vêga ke çûa xaric. Kurekê wî jî yê li vîrê jina bi xwîna yê cidayê wî ewî diye. Enfalê ez dê mewqifekî bo te bêjim îhtîmale kes ser xwe qebîl nake vî tiştî bêjitin. Bes ez dê bêjim. Enfalê Taban ez ê tesrîh bîm ji eskeriyê. Ez tesrîh bîm ji eskeriyê me ez ne esker bîm. Me xalekey xalê Xelîlî wan e. Amirsirî bî. Amirsiriyê çeta bî. Gote birazayê xwe eger îm şên vê neqlê Mihemedî digel xwe bînim baş e. Digel xwe bîn ne wacibî. Betal e. Pare ye dê pareyê dînê. Ez jî ram diger çûm. Em çûn, em çûne Bamernê bî enfal. Me jî nezan dî bite enfal. Hema kir enfal. Bî enfal. Em mayne li Bamernê, Bamernê. Wextê biye enfal, Bamernê gele mirov tê da bîn. Vê, edî vê mewqifî bêjim da ew kesê min bînin vê gavkê da bizanin me yê xilas kirîn. Dê me bînin jî û dê zanin jî bila baş me bibînin. Zavayek me hey ferîqeyê dêrgijinî ke vê gavkê jiyê mayî. Pîke me kevî hingê şofer lê te kevî ew jî li wêrê bî. Hingê ne zavayê me bî vê gavkê zavayê me ye. Xurşîdekê dêrgijinî gelek hevalên bî li wêrê. Mexrebe hatiyê tiraş bit Min gotê te xêr e Xurşîd. Gote Mihemed baweriya min te têtin. Min hindekê dikirîne dikanekê ve wextê îvo hatînê min hindekê dikirîne dikanekê ve. Û hikmet min bi hesedê me îdam kit û ez nizam çi bikim. Û ferîq gele hevalê te şofer lê te hayî eger îlacekê bikîn ez hez dikim. Bes dê çawa bêjiyê baweriya te min gotê çi nîne gele hevalê min ne dê bêjiyê. Min jî gote ferîqê hal û meselê ve ferîqê got dê bi şevê wa xilas kîn. Kurekê dî jî hindek veşardbîn yê berûşka Se'dînî bî ewî jî hindek veşardbîn ailek veşardbî. Bi Xwedê bawer ke ez çûm wisa min dikan vekir kir bîne dikanekê ve pênc şeş kiçik bîn û di sê cihêl bîn nîne xwe min werkirin. Gotem bextê Xwedê min gote bes deynekin. Pep hesin dê heve edam kin. Min careka dikan gîte min gote bes heta bi şevê we'd bitin em ê xilas kîn. Li Dihokê ve li Bamernê. Xwedê bî mexreb piştî mexreb ferîq were dê çawa va mirova xilas kîn. Got bira ew dê hemî bê mene xwe dirêj kin pîkemê de bê mene xwe hema xwe dirêj kin hemî pê wê. Me çi îlac nîne. Û em dê hefteşta kayînên li ser ewî dê tu wê rîn nexwarê ji ber seytera xir seytere ne. Em fala seytere hemî bi rêve me farizin û ew dîne. Got mala mirovekê me ya li kora got ez dê bime wêrê. Ji wêrê wê ve kî ve çin bila bi xwe wê ve biçin. O ne ew wan niyasin ne ew me niyasin. Wala ev me bikîm ev e baş e. Xwedê wekîle me welê kirin, me necahet îna, me birine wê malê. Roja dî em çûne wê malê, got çon kit kite çon kes nizantin. Heta vê gaskî jî em nizanîn kî ne. Ew ê di me xilas kirîn. Ne ew me niyasin ne ew me niyasin. Çunku me gotê hînî behsî nakin dê me xindiqîn di hikmet. Eger me bînin vê gavkê dê zanin wî wextî me ê di xilas kirîn. Ez zanim hindeka digot ê çîne Malta, hindeka digot nizanê çîne Kîrê, em nizanîn. Heta vê gavkê çi lê hatîne ew mirov em nizanîn. Gelek bûn jî teqrîben nêzîkî heta deh nefereka bîn. Jin û zalam û biçîk bîn. Mam Celal însaneke ebqeriyê yanî çi cara Mam Celal nayête xediandin tiştekî an pêwîdiyekî bidin. Çi cara Mam Celal welê nehatiye eger Mam Celal viya ba hingên mufawazata hema da tiştekî ditê û ewî ditê bes Mam Celal çi cara razî nebûye. Ew mewqifê Mam Celalî li mufawazata jî kirî Mam Celalî hingê xwe tekwîn kir û şinî careka dî pêlekê li Iraqê da bibe. Zanî Iraq çi nadidê. Bes Iraqê gele tişt dayê hingê. Wextê ew tişt dayê û careka dî xwe da çi bi sîlehî bi ew wa tişta bidin. Xwedê ma ma çi bêjime te însanekê însanekê rihsivik bî însanekê nizanim hindî min dîtî wextê li Qereçolan em çûyne wêrê yanî însanek bû îhtirama xwe gelek hebî li dev qiyadê ba li dev mekteb siyasî ba li dev her kesekê ba axiftina got ba yanî ney nebû. Heta Encûmenê Iraqê jî ew tiştê Mam Celalî viya ba hema dikir û hemî kom dikirin û û hemiya pê dikir û ê mehbûb bî li dev dev xireka. Wextekî got vê xwe teslîm kin qerarek derketiye du saît noza 36 û 37 bî tiştekê wisa digotê heta ser defter xidmet me jî nivîsî ev e ew nê tab'in lil muxerribîn. Xul ser bigav ker ser min defter xidmayê bigav kê jî ser nivîsiye. Paşîn kê wextê em birîn em hemî bîne gelek sada hezara xelkî mecbûr bî xwe teslîm kir û ew dî kir piştîngê ew qerar lê vebûyên ji wê qerarê qerareka dî dana ser elesas ne mixeribîn û ne ewî dî em birîn kirîne esker heta xwe Emerîkey li Bexdaday ez esker bîm li Tacî, li Me'mel Teslîh Debabat. El wêrê bîm. Xwe şeva li Me'melê day siharê ez revîm hatime mal. Wê şevê, wê şevê em gelek bîn, em heftê dihokê bîn. Em wê şevê hatîn, em tankerekê hatîne Mîsil û ji Mîsil em wê şevê hatîn geheştîne mal. Wa mayne li mal heta bûye întîfaza jiyan ji wekî vî xelkê xirekê. Min şareke me kir û em çûyne Feydiyê û hatîn û çûyn û heta em çûyne Tirkiyê. Piştî serhildanê ev mamê min Simayîl amir bete bî amir betelyon. Amir betelyon hingî Arif Rişdî bî bî amir betelyon. Gele tîp hebîn gelû. Çend tîpek hebîn. Me kurek wek îhtiram bo wî me kire mesûl tîpê me yê me û mirovêt min. Ma wekî ma feqîrî behra Xwedayê xir mirovêt me ne ez miawnî wî bîm. Mera Xwedayê em xir mirovêt êkîn û ew dît êkîn got Xwedê ez dê betal kim. Min nevêtin. Ema careka dî ez çûme şîna wî, ez bîme mesulê tîpekê li wêrê. Me Rebîet me jî wî çiyayê zawa bîn û li dev qesara û Rebîek ha li wêrê bî em hema sala mayne tu wê de û heta asayîş derketî. Ez bîme asayîş. Ez bîme miheqiqê asayîşa Birahîm Xelîl. Çend saleka min dewrek jî kir. Heta bîye şerê navxwe. Wextê şerê navxwe dest pê kirî em hatîne mal rastî. Hêvîdar im hemî pêk ve em pêk ve canîn. Eger em pêk ve têgirtî nebîn bawer neke hesab mînidin ev e bo me. Welew gele cara mirov hizirê dikit mirov dibêjtin ev Qaîdêt me, qiyadêt me yê mazin baş e. Vê tevkîrê nakin, vê hizrê nakin yanî ev aleme çi derdê da, ev ê alemê evî xelkî çi kiriye, evî xelkî kes nîne ji wa pêvetirê, ev xelkeyê bo xwe dide kuştin, ev xelke yanî bo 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 wan hemî tiştiyê dikitin. Vî darim ev hizbe harîkariya vî xelkî bikin, çavê wan li vî xelkî bitin. Başî.